Bo vê hefteyê ji bernameya bor em ê behsa hêza berhemê çandinê kin li Başûrê Kurdistanê û rolê wê di baştirkirina pêgehê aborî de li vî welatî. Dibêjin şerê sar û şerê aborî girantir e ji şerê eskerî û metirsîdartir e. Li Başûrê Kurdistanê bazar bi rêjeya herî zor ji berhemên biyanî pir bûye. Metirsiya vê li ser aborî çend e û werzê berhemînanê ji kiştûkalî wê nizîk bibe û em ê dest pê bikin. Çawan em ê bikaribin ev berhemê biyanî yê ku bi kwalitiyeke nizm ji dûr hatî bazarên me pir kirîn, em ê çawa bikaribin ji van bazaran vala bikin heta ku bikişên abora xwe bihêz bikeyn. Hêza berhemê kiştûkalî li nava bazarên Başûrê Kurdistanê dê babetê me yê vê hefteyê bît di şerê aborî de. Xêr bin bo bernamê abor ez im Bextiyarê Ebdulezîzî. Beriya ku em biçine nava şîkariya bernamê xwe bi hejmar û data, ka em boçûna hevalatiyan bizanin, berhemê xomalî ji kiştûkalî di çavên wan de li çi ast in û çend buhayî pê diden û eger hebe xwest li nava bazaran çend li ser heye. Û xelk walla bi tir hisiş fêkiya kurdî dike ne fêkiya tirkî û îranî. Ez hemûyê dikerim me nuha bes bi tir hisiş fêkiya kurdî dikin ne fêkiya tirkî û îranî. Ez xelkê Şariyayê me, ez tême vêrê fêqî dikirim û ez fêqî xirê dikirim lê tirkî û îranî û iraqî bes ji bi tiriya ê iraqî min dikirin lê besî kêm e jî û Em bi navê derê bi tirkî heşê Iraqî dikin û yê Kurdî ne yê Tirkî û Îranî. Erê yê Kurdistanê bi tamtir e û ji bilî wî kê bi tir hejê dikin. Ê Iraqî xweştir e ji hemû dewleta wekî ez dibînim min pê xweştir e hemûya û hemûya jî ziraetê me xweştir e ji alemê. Tama wî, tama yê şîmalî gelek ferqê dike ji xaricî. Çend ji sedê ji erdê Iraqê hişkatiye û çend ji wê hişkatiyê bi kêrî çandinê dihê heta ku berhemên kiştûkalî jî bihêne berhemanîn. Ev bi awayeke giştî, bi awayeke taybettir li Herêma Kurdistanê çend ji sedê ji erdê wê bi kêrî berhemînana berhemên kiştûkalî ye an ku bi kêrî çandinê dihên heta ku baştirîn quality li dîv xwesta bazarî ji vî erdî bihê derînan. Iraqê wekû şêweyekî giştî 177 milyon donemê di erdî me yê teyîn. Tenha heft sedê vê gavê şêweyekê bi kar tînin bo çandinê, mesela çandinê li ser astê Iraqê. Teban wek xoşbextî li Kurdistanê me teqrîben 40% ji erdê zîraî ew ê me heyîn. Ev erdê tenê kêr tên bo çandinê û new'a axa me jî eger em bên ser esnafê di axê em bêjin me gelek sinfê heyî, sinfê Class A, Class du, sê, çar, pênc ve. Teban Kurdistan gelek zengîn e bi her sê sinfê di ewilî ew ê tu bi kar tînî bo çandinê. Teban bedaxewa yanî mesaheyek gelek mezin ji van sinfê di baş yê di bo çandinê yê di hatîn bikarînan bo avakirinî wan e û pêtivî bî ennehu qanûnek hebit hîmayeta van erda bikitiş ji tecawizatan. Fe Kurdistan bi şêweyekî am zengîn e. Zengîn e bi mesadirê xwe yê di jîngehê di biwarê xakê de. Û new'ê vê a xakê jî ji teqîma wê ya ji rûyê çandinê ve ji sinfê di baş e. Mumkin e musteqbelen bibit serweyek. Wekû hîn zanin iqtisad, aboriya hemî welat e, î'tîmadê ser sê tişta dikit. Yek ji wan a. Pîşesaziya me ya hey bazirganî, ticaret, û me ya hey çandin, zîraet. Mumkin e yanî ew sê goşêt aborî de Kurdistan şansekî gelek û quwetê hey bibit yanî pêş bikevit di mecalê çandinê de. Eger hevberiyê di nêvbera Başûrê Kurdistanê weke erd û axawê li ser rûyê erdî bi giştî li ser goya zemînî bikeyn, bo berhemînana kiştûkalî û çandinê, cihê Başûrê Kurdistanê çend yê gunca ye ji hemû rûyekî ve heta ku bikaribîn bi baştirîn quality, bi tameke xweş berhemê kiştûkalî li ser vî erdî berhem bînin. Ma me ke tu milaheza xerîtê alemê bikey, hindî Kurdistan e ya di nîveka Şerq el Ewsat de, nîveka Şerq Ewsat de û Kurdistan ya bilind e, ya bilind e cografiyên ya bilind e nêzîkî nêzîkî rojê ye ji dewrûberê dixwe. Çar fesil jê tên, zivistan e, bahar e, havîn e, payîz e. Te zanî û bilindiya wê çawa îzbat dike ku Kurdistana bilind e. Boçî eşîa fewq li binefsî gel mintiqa Kurdistanê ya mişe ye, bo şeleliya baş e, bo evê cismê wayê baş e, çi dînîtin. Çimkî bexdê ava me çi dibo Tirkiya, ava me çi dibo Ereba, ava me çi dibo Ecema, ava me çi dibo Sûriyê, ava kesê bo me nayêtin. Mena eve delîlî be ku Kurdistana bilind e. Te zanî wextê te çar fesil hebin, çar fesil hebin û erdê te jî nêzîkî rojê bîtin. Eşîa fewq li binefsî gel pitir bête di erdî de, erdê wê Tama fêqiyê wê û mewadê wê yê ji vî erdî çêdibî ferqeş hemî kurel erdî ye. Çimkî werdigirî têra xwe û zivistanê werdigirî di mîkrobê xwe. Biharê werdigîtin, payîzê werdigît, havînê werdigîtin. Erd têra xwe îşba dikir ji qudreta Rebbil Alemînê. Te zanî ji bi hindê tiştê me yê xweş e. Bexdê biga ke hingî hingî dinya vebû bi me şimî ji ew dîtir, ji ta min re tir. Êkê bixwe were hingî dinya ka li mala min êkê bixwe. Çawa hingivîn û qeneqîn jêk ferq e, usa jêk ferq e. Ev e sebebê wê çimkî em mewqi'ê me Rebbil Alemînê keremeke li gel wî qewmî kirî dana nîveke kula erdê ye. Lewa çavê di vê dinyayê xirê jî vî miletî na rabin. Vêt hemî gava jî tapa ser bît herekê neket. Kam hindek ji berhemên serekî yên kiştûkalî ku di nava bazarên Başûrê Kurdistanê de hene, behs bikin ku bi rêjeyên gelekên mezin li ser erdê Başûrê Kurdistanê bi hebûneke xomalî dihêne berhemînan. Ji wan, genim, pêdiviya salane ya bazarî 650 hizar ton in. Berhemê dihête berhemînan weke têkra salane digehe milyonek û 680 hizar ton. Anku 258% ji pêdiviya bazarî zêde bûye. Patate, 80 hizar ton pêdiviya salane ye. Berhemê Başûrê Kurdistanê bi têkrayî 150 hizar û 383 ton in. Anku 187 ji sedê ji pêdiviya bazarî ji pitateyê salane dihêne berhemînan li ser erdê Başûrê Kurdistanê. Hêkên xwarinê ku ev jî dibe beşek ji berhemê kiştûkalî, 48 hizar ton salane pêdivî ne bo pirkirina bazarî, 48 611 ton dihêne berhemînan, anku 101 ji sedê ji pêdiviya bazarî ji berhemê hêkan dihête berhemînan. Qarçik, 1500 ton pêdivî ne bo bazarî, 1488 ton dihêne berhemînan, anku nêzîke wê pêdiviya bazarî pir bike, bi rêjeya 99 ji sedê. Kodî, 17,216 ton nan pêdiviya bazarî pêk tîne, 16,630 ton berhemê xomalî ne. Anku 96 ji sedê ji pêdiviya bazarî ji kodî dihête pêkînan. û dihête pirkirin. Ev hindek ji berheman bûn ku li Başûrê Kurdistanê pêdiviyên serekî ne di nava bazaran de bi hebûneke xwemalî dihêne berhemînan bi ast û rêjeyên baş. Me geşta xwe berdewam kir di nava bazarên kirîn û firotina berhemê kiştûkalî de li Başûrê Kurdistanê. Ji hemûyan zêdetir haydar li ser hebûna rêjeya cudahiyê di nêvbera berhemê biyanî û xomalî di dema kirîn û firotina wê de li Başûrê Kurdistanê bazirganên kirîn û firotinê ne anku xwediyên qepanên firotina berhemê kiştûkalî ne. Erê berhemê biyanî çend ji sedê li bazarê dihête firotin û eger berhemê xomalî hebe ew ê çend xwesta wî li ser zêdetir be ji berhemên biyanî. Ev qepaneya min e. Berhem bo me ji Îranê tê, ji Tirka, ji Sûrî, Pakistanê, ji Misrê, ji Cinûbî jî têtin ji rexê Bexda ve ji wan re têt. Ji piraniya berhemê me axlebet ji van hemî dewleta ji axlebet ji Îranê ekseriyan têt ji wêrê têtin. Yê xwemaliyê kêm e. Eger bo nimûne eger vê gavê sedê not biyaniye deh ji sedê dibîte yê xwemalî. Eger vê gavê setan bête vê qepanê, not ji sedê biyaniye deh ji sedê yê xwemalî ye. Yê xwemalî gelekî kêm e. Ji kêmiya wê ew jî ku hin çavdan nîne bo cotyarî, çavdan nabît bo cotyarî. Eger çavê xwe bidete cotyarî, ekîd tiştê xwemalî xweştir e. Eger bihayî wî jî girantir bîtin, kualîtiya wî ne baştir bî jî, di her yê xwemalî hête kirîn. Çiko tamayê xweştir e şêdîtir şê biyanî. Ew kesên ku bi awayekê êkser reftarê digel kirîn û firotina berhemê kiştûkalî dikin, her ji berhemînana wê heta ku digehe destê havolatiyan û ew kesê bi kar diîne, bazirgan in û cûtyar in. Ji ber vê yekê em ê ji wan bipirsin, erê boçî berhemê xomalî yê kêm e û li dîf pêdiviya bazarî bi giştî nahête dîtin, her çende erdekê dewlemend û aveka baş li başûrê Kurdistanê heye. Bi gavê ku ew berobûmê xomalîtî boçî kêm e, yanî gazindê ji wê çendê dike cotyar dibêjtin çavdan nîne, yanî hikûmet çavdana cotyarî nake tu wî asî de ku cotyar bişêtin wê zîraetê biketin bi şêweyekê baş ku têra navxweya wî cihî biketin ku ew ê lê bitin. Çavdan ji nahiya dermanî ve çavê xwe bide tê. Bo mîsal nimûne ewî de rêk bêne girtin gomirk biçite ser. Eger vê gavê bo nimûne baqilka xumalî ya derketî eger ya biyanî bihête qet'ekirin baştir e. Eger nehête qet'ekirin jî gomirk nisbeka zêde biçite ser ku da bişitin firoşitin ku bişitin ku sala bihêtin întacê xwe zêdetir lê biketin ku têra Têra me xwe biketin yanî em nesehkêne cihê dîtir ku bi xwe jê bînîn bo mîsal weko Îran e, Tirkiye an jî Bexda wan cihê dîtir bînîn. Ema ew erkê hemû li ser hîsabê xwe mane. Ew borî û sonde û çêmiya û heta axîrî. Axîrî berhemeke dête hasilatê ke hate berhem seyareya neqil kirdine bo elwekan bo gûmirg û bo ewdzeyana parê mesrefê me nayetowa. Eme dawa li hikûmet dikeyn ew berhemê dereway xarîc Îran, Tirkiye, Sûriye yan bacî ziyatır bavête serê û ya qet'eke herêkcarî nehêlîtin. Êsta min ew mesrefa min hemû li ser hîsabê xwe kirdiye. Sonda, bîra, borîna, çîmyaya hemû li ser hîsabê me ye. Hîsabeke dernaçî çunke her rojê rizqê me pê rabiga ew xeyar û filan û tişt. Yê derê dêtin yê xarîc, yê Îran û Sûriyeyê. Rizqê me parey nake. Her çend berhemê me xweştir îşe û betamtir e û rêk û pêktir e û ciwantir e bes parey nake. Em e nagên o heqê xwe. Çi zar? Yanî min êsta mesrefim kirdiye nagem o heqê xwe. Dawa li hikûmeta keyn tozek piştgîrê felahî bikin birek çîmya be xesar nebîne meş. Yanî me hela germîş her xesarîn. Germîş pare ew gerim tesmîlê hikûmetê kiraye pare nediraya. Yanî bi fe'lî. Cotyar hemû demê xesaretmend e li Kurdistanê. Ji ber ku Rojhilata Navîn berdewam kêşeyên siyasî û leşkerî lê dihêne çaverêkirin û dibe zû bi zû sinûr bihêne şikandin. Girîngiya çandinê bo hêza leşkerî ya her welatekî çend e? Eger welatek pir be ji berhemê kiştûkalî yê xomalî dê çi bandorekê li ser hêza wî ya leşkerî dirust ke? Wata siyasetê ye, eqil. Eqil mam eskerî jî manê da bi te bêjim heke biga ke te ceyşê Emrîka hemî ceyşê te ye. Bes heke te çine dî deyê di fayde de hefsa jê bînî. Bit ewilî ka îqtîsadê te bi quwet bît Emrîka biga ke saytere ser alemê xirê kir bi îqtîsadê xwe. Biga ke dolarê Emrîkî li kurel erdîye xirê çît dînara min û te heta aloka zêdetir naçît bavê min. Mezîrate bidî xwe xudan key. Ew parê di nav me de bo me tê dika çi ji mejgomirkê tê, çi ji neftê têtin, çi ji zaraî ve tê da bo me bi xwe bîtin. Bes heçî hat me da pişûtê gundor bo ji derve çû me çi fayde kir. Em şên qemîsekî bi gavkê çêkeyn. Çandinê em şên bikeyn. Bes manê ew çandin vêt ya bi xudan bît vêt te mezdarek hebît wê çandinê beylê firoşî bikeye pare. Te zanî. Dê helo boncan rêka Mûsilê vê çi te xazirî, tu xazirî rabê tu heta bi te virê heta çar sindoqê gundora bîn tu aniyê kulinda bû me bîn te virê heqê kîra ser bo çi di virê ranat manê rêka vekiriye bo nahêlê bo nahêlê bo nahêlê niyê me di vêrê rabçîtin bo nahêlê vêga kîlo hilîka min gote te par vê hinê bi hezara kêm tune bo vêga bi kê bi 350 ne bi 300 zêdetir naçît vêga ke nîveka çemê dihokê ev hilîkê dişîrîne. Tu dê çil felahekê, felah dê dê hosa jî. Ev ne meselen meşrûekî hikûmî ye li wizaretekê ye hikûmet dê pê rabit û qerarekê, fermanekê pê dit. Li vê dîkê pêtivî ye her du cîn hawkar bin gelêk bo pêşkeftina vî kertî. Çunkî qanûnek pêtivî ye wek min gotî te qanûnek êk hîmayeta Parastina erdê çandinê bikit. Yek. Ya duwê, fermanek hebit bo parastina cotyarî bi xwe. Ew berhemê xwe wextê di mewsimê berhemê wî têt mefrûza hikûmetê bi xwe siyasetek hebit rawestînite ew bazirganiya van berhemê çandinê ji derve bêt. Ji fakterên serekî bo berhemînana berhemekê kiştûkalî yê baş û yê bi kualitiyeke bilind, bi rêje û astên bilind, av e li Başûrê Kurdistanê. Ava şirîn e li ser erd û bin erd. Ka em rêje û astên avê li Başûrê Kurdistanê jî bizanin. Av li Herêma Kurdistanê, dahatê salane digehe sîh milyar metrên sêca. 18 milyar metr ji dervey Başûrê Kurdistanê dihêne nava sinûrên wê û ser erdê wê derbas dibin. Deh milyar metrên sêca salane dihêne komkirin bo pêdiviya taybet, ji kertê taybet û hikûmet û havalatiyan bo hemû pêdiviyên jiyanê. Heft milyar metrên sêca salane pêdivî ne bo kiştûkalê, bo xwarin û vexwarinan û pêdiviyê din yên jiyanê. Anku aveke baş û erdeke baş li Başûrê Kurdistanê heye. Erdek yê bi pît û qelew, yê bi barana, yê bi baran û ava ser erd û rûbar û ava bir erd. Bi giştî bandora berhemê kiştûkalî li ser aborê her welatekî çawa vedigere û metirsiya têkçûna sîsteman bo berhemînana berhemê kiştûkalî di çend metirsîdar be li ser pêgehê aborî yê welatan. Beriya ku em encamên xwe ji bernamê aboriyê vê heftiyê ragihînin. Wextê dewletê di alemê êk bîta zidê êkî ewilî ka mihareba herba îqtîsadî diketin gel wî. Zanî çingî min gote te xebîrekî efrîqî di meqalê xwe de dibêjtin heke te divê miletekî bikujî dê herba îqtîsadî li gel dike, îqtîsadê wî demirînî. Heke te divêt miletekî bikujî dê qeza li ser ilmê wî ke, ilmê wî pûç ke. Heke te divêt miletekî bikujî dê tifaqê nav nahêlî. Te zanî ev her sê tişte û gelek niqata şerh diketin. Gelek tişta dibêjtin. Te zanî bîştin heke te vê miletekî bikujî dê fisqê û fesadê û hemiyê xiya nav me. Vê gavkê zîraeta me ya bin sifrê de. Bin sifrê çimkî de te bijîm wext zîraet kî diketin? Felah diket, cotyar diket wene. Wextê cotyarê te yê bê desthilat bît. Wextê cotyarê te yê bê xudan bît. Wextê cotyarê te sûk nebît lê firoş dê kî rê firoş dika kê me. Dê çi dermanî înî be ev ga ela sebîl el mîsal vê gavkê vî rîbarê me gundê me sarkê Hizar, 2000, 3000 binêt bahî bayet lê berî ev bara nebêt şobê girtin. Bahî bika wa bondî nokê lê hat şobê girt. Şobê girt wekî şobeka şîn e pêşke belgê tê ji nav dadgînayê binî bêhnê pêşka şîn. Xuh ava wê wekî doşavê tîn te xwarê mê jî hişt ketin. Hind dît reşan jî hema pismamê me hebû hindê bayê sed hizara reşan fayde nekir. Te zanî nemir. Mana dermanê te expire e kake min. Dermanê bo te tê. Tiştî weke wê gazî çe doktorekî tu nesaxî di hebkê qeneqînê de te bes ew hebkê qeneqînê te expire tu pê sax nabî. Encamê dawiyê yê bernamê aborî yê ku em gehiştinê bi vî awayî bûn. Eger ku bi petrolê dibêjin zêre reş bo 50 salan yan bi zorî bo sed salên dî li ser rûyê dinyayê hebe û kar pê bihê kirin weke jêderê serekiyê dirûstkirina dahatan bi taybet li welatekî weke Iraqê û Başûrê Kurdistanê. Ev zêreke kesk e. Ev zêrê kesik li ser erdê Başûrê Kurdistanê bi baştirîn kualitî li Rojhelata Navîn em dikarin berhem bînin, li cihê 50 salan bo 500 salan bikeyne deriyê serekî yê dirûstkirina dahatan û pişta xwe li ser bibestin, êdî ne xelkê me birsî dibe, ne qeyranên darayî û aborî bi hêsanî li ser vî welatî dihên, eger hatin jî ji hebûna vî zêrê keskê berdewam Em dikarin bi hêsanî li ser milên xelk û hevwelatî û kertê taybet û hikûmetê bi temamî û bi giştî rakeyn û derbas bikeyn. Ev encamê dawiyê yê bernamê Abor yê vê heftiyê bû li nav zeviyeke çandî ya Başûrê Kurdistanê. Ta aboreke din û li ciheke din erşad bin.